Ji roja sisiyê mijdarê ve yek ji rojeva sereke a siyaset û civaka Tirkiyê egera berdana Demirtaşê. Piştî redkirina îtiraza Tirkiyê ya li dadgeha mafê mirovan Ewropayê û tevî daxuyanî û helwesta nerm a rayîdarên hikûmeta Tirkiyê, dadgeha Enqereyê. Hêj derbarê berdana hevserokê beriyê HDP Selahattin Demirtaş da biryareke nedaye. Barış süreci. Di pêvajoya aştiyê de nabe ku hêjî mafên demokratîk bên xezbkirin. Nabe ku desthilatdar xwe ji nasîna maf û azadiyên sereke dûr bixe. Divê êdî biryarên dadgehan bêne cîbicîkirin. Ev pêvajoyeke taybet e bo Tirkiye. Pêvajoyeke ku bi norm û nirxan ve neye avakirin, nabe pêvajoya aştiyê. Di nav xelkê da herî zêde mijara berdana Demirtaş tê axaftin. Xelk dixwazin ku dewlet û hikûmet êdî gavên berbiçav bavêjin û girtiyên siyasî bêne azad kirin. Em dixwazin ki aha serfirazî çêbe Selahattin Demirtaş jî berdin daha rinde Türkiye ekonomikayê daha xweş dibe. Mera daha rinde yani aynı mina biravin. Em dixwazin derkevî. An dibêjin tu derkevîn dernekevî û te dibêjin em çi nizanin. İnşallah derkevî yani em ji serfketin. Ez dixwazim Selahattin Demirtaş bardin her tiştê baş bibe vê herkes zane boş yere bir ara nekeve. Selahattin Demirtaş ewa me pir ye. Beklentiye me pirin. Ez zanim ku derkeve tiştekî baş bibe, tiştekî xweş bibe. Ateşkesin tartışıldığı saatlerde Demirtaşê ku em ne salin li girtîgeha Edirneyê tevî biryarên azadkirina dadgeha Ewropayê jî girtiye. Bes di nav Kurdan da na, di nav Tirkan da jî. Wekî lîder û aktorekî girîng tê dîtin. Nedir yani? Neden tutukladılar ki? Kasedem çi bû ku Demirtaş girtin? Sûcê wî çi bû? Wê di nav siyaseta xwe de were cihekî herhal. Ew mirovekî pir hez kiriye. Mesele ez Kurd nînim, lê em pir ji wê hez dikin. Sonra Kürt değilim. Ama seviyoruz. Di nav xelkê da hêvî û bendewariyên ku Selahattin Demirtaş di demeke nêz da bê berdan her ku diçi zêde dibe. Tê çavarêkirin ku Demirtaş piştî hat berdan. Di nav siyaseta Kurdî da roleke aktif bilîze û ji bo ku pêvajoya aştî û çareseriyê bi pêş bikeve piştgirî bide vê pêvajoyê. Ömer Sönmez, Rûdaw, İstanbul.